Duh Yekşemê serê sibê li bajarê Xoya Îranê ku li ser sînorê Tirkiyê ye bi pîla 5.9 erdhejek çêbû. Karbidestên Îranê diyar kirin ku di wê erdhejê de 25 birîndarên wan tenê çêbûne. Lê tesîra erdhejê herî zêde li bajarê Wanê hat hîskirin û ji ber erdhejê li gundên bajarokê Elbaqê hejmarek zêde avahî hilweşiyan. Di encama erdhejê de neh kes li gundê Elbîsa bi Tirkî Özpınara Elbaqê di bin kavilan de canê xwe ji dest dan. Her wiha li gor jêderên saziyên saxlemî yên Tirkiyê herî kêm 39 rûniştvan birîndar bûne û ji wan du kes jî giran in. Rûniştvanê ji gundê Elbîsê yê bi navê Fetah Aslan wiha hawar dikir. Vallahi zaya çê biye deprem ro biye xew biye zaya gelê çê biye. Mal mala zarok kene binde. Zarok ketine binde ulî hene ew hemû hene. Hawa Xwedê hawa. Gundê Elbîsê ji navenda bajarokê Elbaqê 60 kîlometran dûr e û ji 200 xaniyan pêk tê. Avahiyên ku piraniya wan bi axê û bereyan hatine çêkirin, di dema erdhejê de piraniyan van avahiyan hilweşiyan e. Dayika sê zarokan Nûran Aslan di erdhejê de hevjînê xwe û zarokên xwe ji kavilan rizgar kiriye. Lê xalê wê jiyana xwe ji dest daye. Kurkê me yek şike mabû û da. Mike hewa hewa çime kurkî xwe. Wextî kurkê min mezin çû ew küçük şaşmış nebû çû heywanî me xilas kirin çû kerek xilas kirin êdî hindek gîr îna de. Xalê me em mabûne. Metin Aslanê ku ji erdhejê sax filîtî di vê karasetê de heşt xizmên wî canê xwe ji dest dane. Heywanê xwe berdam çû ene malê taştê bixwe. Em çû ser taştê rûnişt erd hejiya. Got erd heje min got na ya min got pişt me tişkek e. Ama hendê me away sesê me dihate erdê dirabû dirûnişt dirabû dirûnişt. Em dekene deyê malê me çi de nedî hemû toz bû xaliya sor. Me hema xwe re wek neke qîre qîra milet me nezan ku herin. Welê wî digot heywan çi yê digot me ew ketiye bi. Yê got biçûkê min ketiye bi. Newsa çê çi kene pê wana de. Ji bajarokê Elbaqê hejmarek zêde rûniştvan ji bo rizgarkirina kesên di bin kavilên avahiyan de mane hatibûn gund. Nurettin Karaman got ku tîmên rizgarkirinê direng hatine cihê bûyerê. Em başkana vatandaş olarak hatin enha ne awalê em e cenaze dayêxistin devlet lê ev çi nebî. Tu sê eskerek hebîn lê yanî jandarma hebî bo çi en hatine bo çi afat nayêt bo çi yê dî nayên. Yanî bo çi vatandaş têt bo çi yê dî nayên. Di dawiya roja erdhejê de me dît ku hêj rûniştvanan neçarî li ber sarmaya di bin sifrê de 4 derece ber kavilên avahiyên xwe li benda alîkariyê disekinîn. Hewiya Xwedê ya la çay me çadê ya çadê ji me re nehate em çi bikin îdi? Em ê hemû devre bin em çi bikin? Ke devlet yardım kî bike keşke jî nesaxe em he dibine Erziromê tînin zate. Nesaxe ji be hindê aciz em em bûna hindê gelî ji Xwedê devre sirê be yê aciz be. Wezîrê Karê Navxweyî yê Tirkiyê Süleyman Soylu di dema serdana xwe ya herêma erdhejê de got ku 250 avahî û 300 gov hilweşiyane û her wiha 700 avahî jî zirarên zêde dîtine. Wî anî ziman ku sazî û dezgehên dewletê ji bo alîkariya mexdûrên erdhejê di nava hewldanê de ne. Arif Aslan, Dengê Amerîka, ji gundê Elbîsa bajaroka Elbaqê.